Birçîbûn û dorpêçan her rojê çendîn giyanan ji jiyanê re dike, bi taybetî di van rojên dawî de li Sûriyê û li Mixeyem Yermûk ku dih di bin bombebarankirinê de roja xwe borand wekî gelek taxên Şamê yên din û her wiha rejêm ranewestiya bi balfirên xwe li ser bajarên cuda û berdewam bû bi avêtina bermîlên teqîner û li taxa Dereya şer û pevçûnên dijwar di navberî hêzên opozisyonê û hêzên rejêmê de berdewam bûn û li Helebê rejêmê Mesakin Hinano û Muyesser û Herêtan kirin armanca topên xwe û li gor tora nûçeyan ya Sûrî duh Darelkebîre ya dikeve bakurî gundewarên Humsê bû armanca hawan topan û vê re Teblîsê ew jî bêpar nema ji van êrişên har. Lê ku em berê xwe bidin başûrê Sûriyê, Der'a cîçirûska şoreşê jê derket li gor hevrêzên xwecihî, em ê bibînin li gelek bajar û bajarokan şer û pevçûnên berdewam in di navberî Artêşa Azad û hêzên rejêmê de li Şêx Miskîn û taxa Der'al Beled û di encama va şeran de û bombebarankirinê de bi dehan birîndar ketin û kuştî çêbûn û gelek deverên Sûriyê yên din di dorpêçeke zor û zehmet de ne, dijîn. Nemaze Ğûta Şerqiye û taxên Heleb yên Rojhilatê û Dareya û Yermûk li ser vê mirinê û birçîbûnê û kuştina rojane li Sûriyê ka encamên Cinêvê çendî ev mirina rawestandin bi biryarên xwe.